Em du rojên dîrokî, rojên ku tê de me rûmeta mirovahiyê parastî, em hîro rastî salvegera wê tên. Yanzdemîn salvegera salvegera damezrandina Rêveberiya Xweser, her wiha dehemîn salvegera rizgarkirin û serkeftina Kobanê em li tevahî gelê me pîroz dikin, li şehîdên şoreşa azadiyê, li tevahî mîhvanên me yê ku ji dûr de hatî ji bo ku bi me re vê boneyê vê boneyê pîroz bikin, em li we teva pîroz dikin. Ji xwe wekû tê zanîn îro yanzdemîn salvegera Rêveberiya Xweser tê de ku yekem car tovê azadiyê, tovê pergalekî demokratîk û konfederal li vê derkê hatî çandin û îro jî yanzdemîn 11 sal in li vê derkê şînkaya xwe daye tevahî cîhanê ku bi sîstemekî hevbeş li ser esasî civakekî ekolojîk, demokratîk, azadiya jin, tevahî pêkhate bi hev re, bi kurdên xwe, bi erebên xwe, bi suryanên xwe, tevahî pêkhate li derdora sîstemekî konfederal, sîstema Rêveberiya Xweser civiyan e û di halê leşkerî de, di halê siyasî de, di halê xizmetguzerî de ev bû 11 sal in vê pergalê bi rê ve dibin ku li beramberî sîstemên nijadperest, despot, desthilatdar bi salan ji mafê xwe hatibûne mehrûmkirin, ji nasnama xwe, ji çanda xwe hatibûne mehrûmkirin, îro roj wekû Rêveberiya Xweser rûmeta tevahî gelan parastibû. Ji bo vê yekê wekû DAIŞa ku dewleta Tirk bi rêxistin kiribû, di dibistanên xwe de perwerde kiribû, ji bo bidawîkirina sîstema Rêveberiya Xweser, ji bo bidawîkirina pergala me yî demokratîk konfederal, DAIŞ bi giştî bi rêxistin kir, derbasî Kobanê kir û her kesî jî dît ku şerekî man û nemanê hate kirin ji bo parastina nasnameya me, ji bo parastina çanda me, ji bo hebûn û dirêjkirin û mezinkirina pergala Rêveberiya Xweser wekû YPG û YPJ û tevahî gelê me li ber xwe da. Her wiha yekemîn car ku di dîrokê de hevgirtin bi koalîsyonê re hate çêkirin, pêşmergeyên ku derbasî vê derkê bûn, seferberiya ku hatî îlankirin ji bo parastina rûmeta mirovahiyê Kobanê li vê derkê serkeftinekî dîrokî hate misorgerkirin. A me ye, serkeftin a me ye, azadî li pêş we ye. Careke din hûn bi xêr hatin, hûn bi xêr hatin. Silav û rêz, gelê berxwedêr, gelê welatparêz, dehemîn salvegera rêzgarkirina Kobanê ji terora ku dinya hejan DAIŞ'ê di serî de li malbatê şehîdan, li gaziyên şer, li xwedî fikrê û nasnameya azad Rêber Apo, li KJK'ê, li Qesedê, li YJA Star, li tevahî gelê hazir û gelê ne hazir em pîroz dikin, pîroz dikin, pîroz dikin. Rêzgarkirina Kobanê di dinyayê de deng da, dengvedanekî ku dinya hejand. Ev jî diyar dibe ku mîvanê me hîro li vê derê hazir ji tevahî welatê dinyayê bi me re hazir in ku pirozbahiya Kobanê de careke din hazir bibin. Bi vê coşê, bi vê moralê gelê Kobanî xwe kire mertal ji bona paqijkirina terora tewre ku dewletên hane ku xwestin Kobanî bikeve paqij kirin. Şervanan dozê re teniyek e Li bendava şehîdan dozê re teniyek e. Destê we jor. Fermandar û serî rake, ez şervan im va ez hatim. Fermandarî serî rake, ez şivan im va ez hatim. Agir berdim konê çeta ji bin rakim. Agir berdim konê çeta ji bin rakim. Ey dünya ey dünya. Li bendava Tişrînê dawiya çeka tîne Li bendava şehîda dawiya çeka tîne Rabin serhildane, rabin berxwedane Rabin serhildane, rabin berxwedane Bendava Tişrînê çi toz û domane Bira xere qozaxê ku çi toz û domane.